Rewşê Qasim. Li gorî nasnama wê 135 salên temenî temam kirîne. Xelkê komalgeha Dugirê ye li qeza Şingalê. Piştî hêrişa DAIŞ li kempa Kebertûl qeza Sêmêlê akincî bûye. Bîra wê li çend rîdanan têt. Demê ku hêzekê bi ser wan dagirtî û malên wan talan kirîn. Lê nizanît çi dem bû. Tenê wê dizanît ku hêşta temenê wê di navbera heşt heta deh saliyê de bû. Xwanê xwe dan, hina xwar hina nexwar ku wele wî hatine bi ser we de girtin. Ev kî ê di ser me de kiriye, me çi bi kê kiriye? Wele kur vekirine me. Dor sîh mêrî girtin. Elma wan bo şer şer. Dê derkat ev kî fermana me çi pî kiriye ku wele het canayne. Saxlemiya rewşê li dîv temenê wê ya baş e. Lê bînahiya çavan ji dest daye û bîrdanka wê lawaz bûye. Xwedê ez tiştekî nabînim ma bi destê min bigirin û Xwedê ez nikarim gelekê bimeşîm ha bêje bes ez betilîm. Î Xwedê hewez mezin û. Lê çima ba textorî got reyê çavê wê sist wîna em mezne çê navê got çê nakim. Tehsîn neviyê rewşê ye. Hindek caran bo hatinûçûnê harîkariya dapîra xwe diket. Bi gotina wî heta berî hêrişa DAIŞ pitiriya karê malê û serûberê pezî wê dikirin. Lê piştî hatine kempê bîrdanka wê lawaz bûye û saxlemiya wê jî ji hindek aliyaven têk çûye. Xwedê dayê rewşê tam li Şingalê bûn, gundê xwe bûn, saet wê baş bûn, şol dikir, şolê pezî dikir, saeta wê gelekê baş bû. Ez piştî kem revayên vê fermanê, ev rastî em hatin kempey ne û hat û çûn çekê kêm e li van kempa de çadir in, sagî ne, çavê wê neman, çavê wê jî diîf bûyne. Fikrê wê jî ne weke berê ne li van kempê de. Nasnama rewşê ji Rêveberiya Nasnama Şêxan derkeftiye. Ji dayikbûna wê êkî meha tîrmeha sala 1887 ye. Du caran hevjînî pêkînaye. Day rewşê di jiyana xwe de gelek rîdan bi çavên xwe dîtîne. Gelek jî guh lê bûyne. Lê temenê wê yê zêde û jiyana wê ya sade gelek ji hizr û bîrên wê lawaz kirîne. Gelek ji wan rîdana li bîrê ne. Lê dem û cihên rîdana bi diristî neşê derbirînê jê biket. Eyûp Nisrî Rûdaw, Kempa Keberto.